Li jêr navnîşana xweberhevkirin paş qonaxa DAIŞ de li Bexda kongira êkê yên parêzgehên Sunnî ew ên li jêr kontrola DAIŞ de bi amadebûna Serokkomarê Iraqê û Serokê Civata Newênerên Iraqê hate sazdan û tê de çendîn xalên giring hatine baskirin. أننا نرحب بكل دعم ومساعدة. Pêşwaziya her harîkariyekê dikein ku me pêdivî bît, da ku palpişta me bît bo linavbirina tîrorê, lê dibît li jêr kenalên dewleta Iraqê bît, da ku tekîda deselata me bît û dijî bîr û baweriya me nebît, bo paqijkirina warê me ji terorîstan, da ku bi şêweyeke siruştî bo malbatên wan vegerête ve, ku li ser nexşeka îdarî û siyasî û komelatiya dewletê de bît. Selîm Cibûrî Serokê Civata Newênerên Iraqê di peyva xwe de basî pêkvejiyana hemî layenan kir û tê de diyar kir ku qonaxa paş DAIŞ bi dawî nahêt. نرى من الضروري التفكير بعقد مؤتمر دولي. Bi giring dizanîn ku Kongreka Nêvdewletî li Bexda bo harîkariya Iraqê ji Komelgeha Nêvdewletî saz deyn. Bi egera avakirina bajêran bît, ew jî da ku bi kêmtirîn desteberî ji rûyê tenduristî û xizmetguzarî bo jiyanê bihêne guncandin. Û pêdivî ye qonaxa paş DAIŞ planeke amadekarî hebît da ku wan astengan piştguh bixîn. Ewa derencama paş DAIŞ'ê ye di vê qonaxê de. Lewra şerê me bi dawiya DAIŞ'ê bi dawî nahêt. Ji ber ku ewa li pişt wê dihêt ji berengariya DAIŞ'ê kêmtir nîne. Eger em giringiyê pê nedeyn û piştguh bêxîn. Şerê me bi kotayîhatina DAIŞ'ê kotayî nahêt. Li ber vê hindê asteng û dijwariyên qonaxê piştî DAIŞ'ê kêmtir nabin eger bêne paşxistin yan piştguhxistin. Kongira AK paş qonaxa DAIŞ bi dawî hat û qonaxa karkirinê dihête destpêkirin da ku ew deverên hatibûne dagîrkirin vegerine ve ser barên xwe yên berê. Salah Bamerî Dengê Amerîka, Bexda.